İjame beri xwedin midyada Mêrdînê lewra li wê derê ew kesên ku girtî mane û piştî wê jî êdî cezayê xwe kişandine û paşê serbest hatine berdan. Ji bo ku ew jî tê kevne nava îstîxdamê projeyek hatiye çêkirin. İjame berê xwe bidin vê projê. Di çarçoveya protokola Wezareta Dadê û Wezareta Ciwanî û Sporê de saziyên rayedarên midyada Mêrdînê ji bo girtiyên berê turek li dar xist. Ji bo ku girtiyên berê di sektora turîzmê de bibin xwedî karûbar li heskîfa dîrokî geşt û ger hat kirin. Her ku diçe turîzma bajarê ziman û dînan midyadê bi pêş dikeve. Tê xwestin ku girtiyên berê jî di vî warî de bixebetin. Ji bo ku ew dîroka herêmê çanda navçeyan hîn bibin, Müdûriyeta Serbestiya bi Kontrol û Müdûriyeta Ciwanî û Sporê tura heskîfê li dar xist. Keçik Spor Bakanlığı û Adalet Bakanlığı da ji bona hukmlina em hatin Hesenkefê ji bona kulturê geziyê kultura ji bona hukmlî we bialimin ji bona me jî ji bona wan jî pir baş bûye. Em cî esnaf û destûrek me jî destek dawa. Bonago mahkumê me qezandırmışî toplumê bikin bibne xwedî îş. Heskîfê digarin ciyê turizmê yev der. û ji bo mahkumê me berê bialimin îşê turizmê sib du sib bişxurvana bixebitin got qezancek ji bar werê. Bendava Alusûyê şûnwarên dîrokî bi ferîbotê hatin gerîn.